Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî. Pir gelek şa bûm gul bi dil didî, gul bi dil didî. Hebû me yek dil tev jan û kul bû. Nebû me bawer gul bi dil bidî, gul bi dil bidî. Bazar me kir go ser bi ser nadim, ê gulperest bî can û dil didî, can û dil didî. Min go kî didî can û dil bi gul? Go ev bazar e dil bi kul didî, dil bi kul didî. Min can û dil dan, dil kiriye qêrîn. Go ho cegerxwîn, dil bi gul didî, dil bi gul didî. Seydayê Cigerxwîn bi van hevokan honandiye helbesta gulê. Lê belê mirov dikare bêje bi sedan, bi hezaran helbest û stran hene ku methê gulê didin. Lê çiqas mirov pesnê wê bide jî ev xweşikiya gul mirov nikare bi temamî bîne ziman. Ji ber ku gul evîn e, bextewarî ye gul. Di nav jiyanê de hestên dila ye, şox û şenga xwezayê ye gul. Dewlemendiya gul bedewiya hewşa ye. Di nav daristanê de Şaxa herî xuyayî ye gul. Berê niha bi 1500 an 600 sal berê li Amed fabrîqeya gulê Muhemmediyê Amedê hebûye yanî a senayiya wê hebûye. Li wir çi dikirin? Li wê dera em bêjin însanê me yî ku li Amedê dijîn an li gundê wê ji xwe re erdê xwe dikirin gul an baxçeyê xwe dikirin gul. Ê ku baxçe û erd tune bûna li malê xwe gul dixistin hundirê teneka, dixistin hundirê torba ka dixistin sexsiya çi dixistinê. Ji xwe re difirotin fabrîqeyê senayê, ji xwe re debara xwe bî hewî dikirin. Yanî li wir çi dikirin ew di fabrîqeyê de mesela em bêjin dikirin yax, dikirin kolanya. Ji te re bêjim reçelê dikin reçel, dikin şerbet. Artık di fabrîqeyê de çi ji wan lazim e dikirin. Dildarê Gul Wahîd Öncü behsa gulan dike ji me re. Li Kurdistanê dîrokek kevnar ya gula heye. Bi taybet li herêma Amedê gul ji dîroka berî heya niha cihek xwe yê taybet heye. Niha jî em guhê xwe bidinê ka hezkirina gula ya kekê Wahîd ji ku tê. Bi rastî a malbatê jî a min jî hezkirina me şênkayî ji xwezayiyê re, ji axa xwe re, ji welatê xwe re hezkirina me ji gişî re heye. Ji ber wî qeysî me jî me got em ê dest bi zêdekirina gula bikin. Bi taybet jî gula a Amedê a Muhemedî. Û heya ku ji destê me hat me gulê wê ê ku me karibû me peyda kirin li ba xwe. Di sala 1992 an sistiya wan de min dest vî karî kir. Sala ku min dest pê kir bi 250 heb gulî de min dest pê kir. 250 heb gulî de min dest pê kir. Sala ewil me gul nefirotin ji wan. Ji ber ku însanê me jî hîn fêrî vî tiştî nebûn. Hêdî hêdî me got heya em fêrî wan bikin. Ew jî bielmin, ew jî bielmin şênkayiyê li li gulê xwe jî xwedî derkevin. Rewşa malê ya hewşê jî xweş e. Û jê pê ve Sal bi sal me gulê xwe zêde kirin. Serê ewil destpêkê çend salê ewil de wextê ku me gul datanîn me xet çêdikirin. Me qelemê xwe tê datanîn û av dida. Bi wî şiklî hem zehmet bû hem zemanê me digirt û hem jî ava te jî zêde diçe. Hem dikeve îsrafê hem ji berîka merev re zerar e. Zêde gîha tê şîn dihat. Paşê me got hela ka em bi çîkê re bi xurtûmê bi dilopa em ê bi wan deynin. Hela bî şiklî çawa ye? Me danî me lê nerî ku çêtirî cuha ye. Sal bi sal me gulê xwe zêde kirin ji not û dudiya sisiya heya niha. Me bi 250 gulî me dest pê kir anha belkî zêdeyî 500 600 gulî makê me hene. Make êk em ji wan zêde dikin. Ya êk tu bê em ê zêde bûna ku em bifiroşin ewa ja dere hezara. Ya me ji 250 dest pê kir ama bi hezara jî em dewam dikin. Dema mirov dil da tiştekê, mirov bi nazdarî nêzîkê wê dibe. Ji bo mirov karibe gul xwedî bike, divê mirov hezkiriyê wê be. Vaye ev baxçê gulan jî bi vê hezkirinê saz bûye. Lê ka werin em temaşe bikin gelo taybetiyên hilbirîna gulan çi ye? Wextê ku meriv bixwaze ku gula zêde bike, an tê bi aşiyê zêde bikî, an jî tê bi qelem zêde bikî. Ez aşiyê jî dikarim zêde bikim, ez bi qelem jî dikarim zêde bikim. Lê feqet ez bi qelem zêde dikim. Aşî ku te zêde kir, yanî belkî zûtir tu karî hejmarê zêde têxê destê xwe bi aşiyê. Lê feqet aşî bi min wek qelem saxlem nabe. Çima? Em bêjin wek îro ku van ha batê, bakî hînik zêdetir bê, ew şaxê ku te aşî lê xistiyê ku ba lê xê an kurm ketê, me gava di me qala kurm jî kir, kurm ketê çû heya dawiyê ku ew qelemê te xelas kir ew aşiya te, ew gula te mir. Ema ê qelem, ê qelem ji kokê de ew şiklê te ye. Mesela te kîja gul te çêkiriye, te gula sor çêkiriye an te a spî çêkiriye. Kêfa te ji kîja gulê re hatiye. Wextê bi qelem be tevahiya gula te tevlî koka wê yek e. Şaxek çû şaxê din, şaxê di çû ê din. Nebû ku şax giş herin jî Ji binî re ji kokêr de cardin şax lê dikevin û çêdibin. Îca em bi şaxa me gotiye em bi qelema em wan zêde dikin. Zemanê wê jî di li gorî serma welatê me jî tê guhertin. Mesela em bêjin sal heye zêde dijwar e serma derbas dibe. Em di adarê de, adarê we em bêjin wek hayê hefta ewil de wan de dest pê dikin. Wextêk sal xweş be, serma zêde tune be, em sibatê dest pê dikin. Sibatê de em qelemê xwe jê dikin ji van makê xwe. Qelem jî qasî qelem dirêj, qasî qelem qalind, ji terheyê nuh, terh yanî şaxê ê salê, ji wana em zêde dikin. Em erda xwe hazir dikin, cot dikin an mer didin. Piştî wê em gubrê heywan tînin. Em gubrê senayî nadin wan. Em dibên bira her tiştê me bi xwezayî be. Piştî me gubrê xwe jî da wan, em xurtûmê xwe ser erda xwe ku me amade kiriye em hazir dikişînin. Me xurtûm kişand û pê ve em qelemê xwe jê dikin û li ber xurtûma yek bi yek datînin. Û em ê ava xwe bera ser wan din. Li gorî germahiya rojê. Mesela em bêjin roj ku zêde germ bibe zû erd zûwa dibe, em jî zûtir em wan av didin. Car heye em rojê carekî wan av didin. Car heye rokê erê rokî ne av ma didin. Car heye em ji du sê roja carkî av didin. Wî şiklî jî avdana wan em didikin. Vanayê bimînin heya kengî bimînin heya payîz derbas be ku wextêk sal xweş be an seraya te hebe tu karî payîzê jî wan rakî têxî hundirê serayê wan têxî torba na ku seraya te tune û sal jî nexweş e Wê şerê te çawkî tê mînî buharê, buharê tê wan ji erdê rakî, tê wan têxî torba an jî têxî saxsiya û ji firotanê re amade bikî. Di destpêkê de me got cihê gulan di nav xwezayê de û jiyana însan de cuda ye. Gelek dildarê gul hene ku vê hişênahiya bedew ji mala xwe kêm nakin. Dema mirov li malên hemwelatiya dinêre, teqez di hewşa wan de, di şaneşînan de, li ber kulekan mirov darên gulan dibîne. Piranî ji bo rewşê distînin. Mesela em bêjin xanî wî bi baxçe ye an jî ne bi baxçe be jî dibe. Yanî wextê kêfa me li tiştekî bê mere kare bi her hawî cî jêr bibîne. Kare têxe hundirê paca xwe jî ya an balkona xwe jî ciyê ku tav bibîne. Ê gulê tav dixwaze. Ji bo gulên baş bên hilberîn pêwîst e mirov baş xwîtî lê bike. Ji erda wê heya ava wê, heya zibla mirov li ber dike, pêwîst e mirov bi baldarî nêzîk bibe. Wê demê mirov dikare berhemên baş ji darên gulan bigire. Heywan jî ku çiqas biçûk bibe gubrê wan eqas dijwar e. Ew sala ew sala dibêjim gelek sal berê. Sala du hezarî de va serayê me yê vanê jor ew çaxê faîl bûn. Me di wê de min firingî danîbûn. Wek niha anha jî me divê ez firingî danîne. Bi rastî ez ez ji dermana, ez ji hormona, ez ji îlaca pir ez direvim, ez naxwazim ne ez bixwim ne însanê me bixwe. Me ew çaxa jî min firingî ku danîn min gubre neda wan. Min çû ji dêvla gubre min got ez çi biwandim? Ew çaxa kevokê me hebûn. Kevokê me gelek hebûn nêzî 50 60 hebî 70 hebî wan hebûn. Me çû gubrê kevoka derxist. Me anî xist nav avê, di havînê de me xist van bîdonê fiçiyê mezin. Piştî du sê roja li ber tavê ma, ma wana her serê firingiyekî, tûmekî firingiyê, qedreyê çengekî axa wan me kola bara berda û me av da. Firingiyê me maşille bûn, tiştekî ecêb çêbûn. Ya me ser çi kanî me qala gubre kir û gubrê heywana bi rastî ê pez ji ê çêleka çêtir e. Ya ê kebo ê mirîşka ji ê ji ê pez belkî çêtir be. Ê keboka jî ji ê wan çêtir e. Ama ez gubrê heywana didim ez ê senayî ez naxwazim bidim wan. Wekî me anî ziman Wahîd Öncü dil daye gulan û bi vê hesasiyetê vê bexçeyê xwedî dike. Dema li xebata wî dinêrî mirov jê fêm dike ku vê karê baş dike. Ji xwe gulên wî ji hêla gel ve jî di pêşbirkan de jî gelek tên ecibandin. Sala hezar û na biborîne 2012 de li Amedê sempozyoma Gulê Amedê çêbû. Ez jî li mal bûm, hayem jê tune bû. Keçika min wê çaxê li Zanîngeha Dîcleyê beşa zirîetê dixwend. Êvarê hat malê got bavo got vaye pêşbirka gula jî çêdibe û sempozyuma gulayê jî got tu jî tevlî nabî? Min got ez ê tevlî bim, çima tevlî nabim? Min got şertê wan çi ne ê Tevlîbûna pêşbirka gula û her serê gulekî destakî gul merevê wan jêke, têxe vazoyê û tê bivî ji wan re tê tekevî pêşbirkê. Rabû em derketin nav baxçe, dinya tarî jî bû. Welhasil me ji deh şiklê xwe yê gula me top kirin. Û me xist sepetekî vanê mezin, me nexist hundirê saxsiye. Ê vazoye, me nexist vazoyê. Me got îşê me ne îşê vazoyê. Ê xelkê wê vazo kî vin ê me deh vazo, em nikarin deh vazoya virajin wan jî bî şiklê. Me wan xist qutiyekî vanê naylon, me av xistê û gulê xwe deste deste me girê da û me raj gulê xwe tev de xist sepetekî van sepetê pîknîkê. Û her yekê me raş kêlekek sepetê xwe em çûn me berê xwe da Amedê. Werhasil ketin sempozyumê, her kes derket û peyivî. Mamostakî derket got, Kesî ji we Quran xwendiye an bavê we an kalkê we? Got berê di nav Quranê de xelkê gulê Me ji wir digot çaxê me digot guley bi bên. Gula bi bên veya a Muhemedî bû a pir zêde bi bên. Me got rast e were bû. Got wê bêhna gula Muhemedî zihnê însan zêde dibe. Me jî dixist navê, bavê me, diyê me, kalkê me jî dixist navê. Heger hayê wan jê hebû jê tune bû. Ez wêya nizanim, me bi xwe nizanbû. Lê feqet ve em li sempozyumê elimîn ku tiştekî wa heye. Îca gotin ku ev gula Muhemedî di wê çaxê de çik jî dikirin. Însanê ku hişê wan kêm bû an wek hay niha em bêjin psîkolojîk dirûma wan hebûye ka çi bûye ez wêya nizanim. Pê wê got tedawî dikirin. Bi wê gulê tedawî dikirin. Paş re pêşbirkê jî dest pê kir. Gava din me hinekê qala wê kir lê feqet vêya min ji bîr kir. Min neanî ziman. Piştî pêşbirk çêbû pê ve got pêşbirk wê çawa be? Di xweşikbûna gulê de, di rengê gulê de, An jî di bêhna gulê de, di mezinbûna gulê de wê te kev pêşbirkê. Ka kişiya gul dibe yekemîn. Min ji deh gul biribûn. Min tevdê renga jî biribûn. Min a Muhemedî jî biribû, a Bibên jî biribû. Tevde min biribûn. Gulê me ketin pêşbirkê xwediyê xwe kirin yekemîn. Ez bûm yekemîn di wê pêşbirkê de. Ama Gulamey Muhemedî ket a yekem yanî wê qebûl kirin. Helbet wek her nebatek çandiniyê hilbirîna gulan jî ne karek hêsan e. Lê belê dema mirov dilxwaz be tu kar ji mirov re zor nayê. Ger ev kar xwedîkirina gula be mirov bêhtir bi eşq xwe dide kar. Niha jî em bikevin nav bexçê gulan û kar û xebata xwedîkirinê hinek di nêz de bibînin. Şaxê nêr em dibêjin ê gulan e ê sêr. Ya van wextê di ber wan derdikevin em wan jê dikin em tavêjin ji bo te'del gulan nekin. Wextê tu bixwazî ku tu wan aşî bikî tu aşiya xwe yî van gula tu li van axî pir xweş zêdetir digire. Wextê tu avê gulê li gulkî dixî girtina wê hinkî nexweş e avê xweştir zev dike. Evana ê sêrê wan in, ê nêr in wana ku dibêjin. Evana gîhane em ji nav radikin. Ya lablab ke em jê dibêjin ev ya. Heywan jî kêfa me pir jêr tê. Lê feqet gerek di nav van dira de giha nemînin. Îsalî ji ber ku baran zêde bû gihaya me jî zêde zêde em nema karin pê. Bi îlaca jî ez naxwazim îlaca bavêjim. Îlac ez navêjim wan tu carî îlaca gihayê. Evana jî şaxê gulay ê sêr in. Em dibên sêr hinek jî dibê ê nêr. Em wana jî jê dikin ji bo tade negîne gulê. Ku vana jê nekin wê gul edim bibe. Nahêl bişixule. Me qala gelek şiklê gula kir, xwedîkirina wan, çêkirina wan me kir. Me qala zêdebûna wan jî me kir de me rê we neda. Me got me ji rê we bidin. Ev ya jî em mînak em dibêjin. Viya niha gula a sêr e, ne ka normal a gula ku em bê biçînin. Ji bo ku însanê me fêm bikin ka bi çi şiklî çêdibe, qelem çawa çêdibe, a vî hawî ye. Di demsala payîzê de wextê tu bixwazî gulê xwe zêde bikî bi qelem, tê gulê xwe wiha şaxê xwe wiha vî şiklî jê kî qasî qelem jî dirêj yanî bi hustik. Awa tu wiha jê kî evana em ji wan re dibin çavî yan movik. Du heb ya sê heb li jor bimînin, ê din gişî mereva têxe bin axê. Axa te ji gerê nerm be, a vî şiklî. Awa tê têxe û te çand. Ya jî mesela bêje xurtûma te yê avê zaten tu li ber wê de tînî. A tê wiha deynî. Berêk tu deynî tu avê bidî wê çêtir be ji bo ku xweş têke hundirê wê jî. Destpêkê de gerek pir bê avdan. Hemen hemen her roj yan rokerê rokî navê bê avdan. A qelem vî şiklî ne. A vî hewî tê deynê. Çiqas movkê wê çavî têkevin axê baş e. Çimkî wê çaxê xweştir wê kok bide. Li vê jora du heb ya sê heb bimînin bes. Bes em bêjin şaxê te metrokî dirêj bûye. Tu karî ji wî şaxê xwe çar heb an pênc heb gula jê zêde bikî. Rengê sor, yê zer, yê spî, yê helesor. Ya rastî gelek cureyên gulan hene. Gula Mihemedî gula herî navdar ya Amedê ye. Lê belê cureyên wê û rengên wê yên cuda jî hene. Kekê Wahîd bila yek bi yek van gulan bi me bide nasîn. Ev ya jî gula Amedê a çîk e, a Ebrûlî ye jê re dibêjin navê Ebrûlî ye. Gulayê du reng e, serê ewil vedibe hinekî sorayî tê de hinekî zerayî tê de hebe. Her ku dere îja reng diguherîne. Bala xwe bide. He, ev jî gulek wê din e. Reng tê guhertin. Her ku dere reng diguherîne. Gula wê jî veya dewamî digire. Hinek jê gul hene salê carekî digirin, hinek jê hene hergav digirin. Ev jî hergav digire. Gula Ebrûlê. Ev ya jî gula spî ye. Gula spî ye. Gula Diyarbekirê spî jî heye. Gula wê jî her gav digire ne wek ê din in. Ev jî wextê tu lê miqate be hemen heme ew pirê salê digire. Ev ya jî gula pembe ye. Pemba vekirî. Pembeyê wê jî ê Diyarbekir pemba ronî jî heye û a tarî jî heye. Vêya jî pemba wê ya vekirî ye. Ew jî dewamî digire vêya. Ev ya jî jêr dibêjin ez bawer im jê dibin fes gulü. Şiklê rengê sorgunaha fes de ye. Ew jî gula Diyarbekir fes gulü gula wê heye. Min got ev jî gula zer e. Gulek ji wan guleya Amedê yek zer jî hebû. Ev jî a zer e. Ev jî her gav digire, nek carekî tenê digire. Ev ya jî gula asma jê re dibêjin, a ku dimeşe wek mêwa. Ku tu lê miqate be ev jî heya du qata qatê du diya siya dimeşe bilind dibe, dirêj dibe. Bi goşiya digire ew jî pir xweşik e. Ev ya jî me qala gelek gula kir, ev jî gula dişubhe stêrkê. Gula stêrkê ye me got a weye vê jî. Me got ka bi xêra xwe vê jî bikişînî. Gula Muhemedî a me make, maka wê ev e. A herî kevn di destê me de maye vêya ye. Ê ku em zêde dikin em ji vêya zêde dikin. Ava tev de ew e. Heya vê derê. Evana jî gulê me yî ku me qala wan kirin, ê ku me wan amade kirine, wan hazir kirine ji bo firotanê. Me wan xistine torba, hinek jê sexsiya de ne, hinek jê torba de ne. Hinek jê dixwazin bira di sexsiya de bin, hinek jê dixwazin torba de bin. Li gorî wî hayî me jî wan çêkiriye, li gorî derfetê xwe jî. Ev vî şiklê. A gulê me torba de ne hazir in wana. Bernameya xwezayê ev car we li bexçeyek gelek bedew rawestand û di nav bêhna gulan de xweşiya xwezayê bi we re parve kir. Ji bo xwezayek xweş û dewlemend pêwîst e mirov karên bi vî rengî zêdetir bike. Warek di bin bêhna gulan de wê hêj rengîntir û bedewtir bibe.